Ji ber şer û pevçûnên li Bakurê Kurdistanê 21 ê Sibatê Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanê îsal bi kelecaneke mezin nehate pêşwazîkirin. Di şûna meşên girseyî de zêdetir daxuyanî hatin dayîn û panel hatin lidarxistin. Kongreya Civaka Demokratîk KCD jî bi parlamenterên hdp û şaredarên DBP'ê re ev roj pîroz kir û bang li dewletê kir ku qedexeya li ser zimanê Kurdî rake. Ez hemû zimanên cîhanê pîroz dikim. Ser navê Şaredariya Bajarê Mezin ya Amedê em ev rojê pîroz dikin. Hêvî dikim zilm û qedexeyan ser hemû zimanên demildest rabe. Hemû ziman wekhev werin parastin û pêşvebirin. Nivîskarên Amedê jî bi daxuyaniyek xwestin zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehiyê û dewlet ji bo vê yekê demildest gavan bavêje. Ora diyalogê bê sazkirin, pest û qedexeyên ser perwerdeya zimanê Kurdî bên rakirin. Lewra jî em girtina dibistanên Kurdî şermezar dikin. Biya me rê û rêbaza milîtarîst ya dewletê tenê kêşeyê girantir û aloziyê mezintir dike. Nivîskar dibêjin wan dixwest îsal li hemû bajar û navçeyên Bakur Roja Ziman bi meşên girseyî pîroz bikira. Lê ji ber kuştinên li Bakur wan ev yek pêk neaniye. Lê ew meşa wek kêmasiyekê bijî hat dîtin, ji hêla we jî ev yek hat dîtin. Em hêvî dikin Kurd bêyî meşa û bêyî pevçûna û bêyî şerên dijwar karibin hemû mafê xwe yê rewa yê netewî karibin bi kar bînin. Serî. Hem siyasetmedar û hem jî nivîskarên Kurd bang li dewletê kirin ku pêşiya zimanê Kurdî bi qasî zimanê Tirkî veke. Nivîskar û siyasetmedaran bangek jî li Kurdan kir û xwest hemû Kurd li her derê jiyanê bi Kurdî bijîn. Nivîskar dibêjin tekane riya serdestiya zimanê Kurdî li Bakur di dibistanên dewletê de perwerdehiya Kurdî ye. Lê heta ev gav ji aliyê dewletê ve bê avêtin, divê Kurd jî vala nesekinin û li hemû qadên jiyanê de Kurdî bikin zimanê serdest. Maşallah Dekak, Rûdaw, Amed.